تصفیه کرنا بدرخان بک 1847 1805 د سال 1840 ده لجین کو امپراتوریا عثمانی پیشتی سردما تضمینات هری زیده زحمتی لکشاند ایالت آمده بود. د نامه کو د 23 جوتمه 1844 ده جالی مشیر ارتش عثمانی ل کردستان نامک پاشا و ج مشیر ارتش آنادولیا رستم پاشا را هاتی نویساندن ده هات دیار کرن لشکر برهف کرن جرحه و حلبه باوی کی باش هاتنه پیکانین. و حیا جگوندین دشتا آمده لشکر برهف کرن نه زحمتی پیک هاتیه. لی جهره من چیایی ینوکی جزیر، بوتان، زاخو، خرزان، میدیات و شیروانه جبر کو سر اشکن لشکر برهف کرن نه حسان بو. لی بله دهات راگاندن کو اگر بدرخان بک جو عثمانی را به علیکار و لشکر برهف کرن به حسانی بکوره. اگر علیکاریا بدرخان بک نبه دبه کو زحمتی چه ببه. جبوی جی دهات گوتن کو پیوست ارتش آنادولی سوق آمده بکرن. د نامه که حفظه چریا پاشین یا 1844 ده کجالی مشیر ارتش عثمانی یال کردستان نامک پاشا و وزیر مزن راحتی شاندن گوتارین کو درباره آواکرنا برهف کرنا لشکران یال پرزگاه آمده ده درباره بدرخان بک دجی چند خال دیار دکر. همان خال د مجلس لشکری یا عثمانی دجی هاته نقاش کرن. بشتی نقاشی اف بریار هاتن گرتن. لوی هرمه به دامزراندن ارتشم برای کوپک و دبکو بدرخان بک جبو زمان به دست بخه و باوریه بده دولتی بکونا و هلوستین خاپینو که انوکه ازی خدمت دولتی بکن. هر وسا دمکو درفت چه ببه بشتی گرتنا تدبیر پیوست هم بدرخان بک هم حوالی نوی اسماعیل پاشای آمدیه درویش بگی خرزانی اساد بگی مردینه میر سیفتین جزیره و یندن به تمامی جوی هرمه بینه درخستن. لبریا هر تشتی دوی به گازی کرن و پیدا کرنا بدرخان بک جگوندین چیاین آمده لشکرین ردیف بینه کوب کرن. و دمه دوی هستک به باوری تواهی ورداین. وکی خلات دوی او حوالینوی به اندامه وی و بشین استنبوله. بشتی هاتنا وانجی مالبات وان بشین استنبوله. جورجی بشین جیه کی گنجاو. اگر اویک بک نه ولی دیجی کم کرنا لشکری در کفن ولی هرم پرووکاسیون و فسادیه بکن دوی بدار زوره بینه دست سر کرن به مالبات خارجی جی هرم تقز بینه درخستن. لی آنها بلز دوی اف هر سی خال بینه بجیهانین. یک دوی دولت عثمانی آلی کاریا بدرخان بکوار بگره. به ویاوی حسان کرنا لشکر برهف کرنه بکواره. دو اگر کرد بخواسته که خواه لشکر برهف کرنه بک نینن و او یک بزخت و زوره بکواره. سه جبو بدرخان بک و تمینات بداین که دولت عثمانی ایرشی وینه که جبر که تشرط و مرجین هیده بکارانی نهزه نگونجاوه. بدرخان بک به پولیتیکای خوی عالیگری دولتی یند سردم رشید پاشا و حافظ پاشا ده برچاو دولتی بناو دنگ بود. دولت عثمانی به دست بدرخان بک چندین میرین کرد تصفیه کرده بود. لورا بدرخان بک جبوکو پوزیسیون خو بدومینه د دست پیکی ده لدیجی بریار دولتی یا لشکر برهف کرنا هرما جزیر بوتان در نکد. لبلش برکوی پیش را به پیکانینا تنظیمات ره دخدا روبریه ده لهرمه باندوربونا خواه وندا بکه. جترسا خواه و لدیجی بند نوین تنظیمات به تایبتیجی لشکریان نچار بسکنیا. او یک جی و ببیا سدمه که هری گرینگ یا سردانویا بشه روژه. دما تنظیماتی د پرگالا اداری هرما جزیره و بوتانه ده که بدرخان بک امیری وان بو هنگ گوهرتن هاتن کرن. به گوهرتن اره هرمین بوتان، اشنی، حجی بحرام، این جزیره که بری گریدای ولایت آمده بون در باسی پارزگی هم بسوله بون.
جزیر میدیات جیندن انمایی دنوا سینورین ولایت آمده دمان. والی موسول محمد پاشا دگریدان وان نافچه و باجاروکان ده به موسولی ره رولکی گرینگ لیست. د درباره مجاره ده دناوره پارێزگehên موسول، ئامەد، بەغدا û fermandarên artêşê û Stenbolê de gelek danûstandin hebûn. Mehmed Paşa piştî guhertina îdarî Bedirxan vexwan Musulê. Lê ji ber ku baweriya wî bi Mehmed Paşa nemabû, ev daxwaz bi cih neanî. Bedirxan Beg li dijî walî Mehmed Paşa navçeyên derdorê rakir piya. Wekê ku ji bêlgeyên di destê me de jî diyar dibe, nakokiya Bedirxan Beg û Mehmed Paşa di nameyên her du aliyan yên bi dewletê re jî derketiye holê. Di van xeberdanan de gilî li hevûdû dikirin. Mehmed Paşa di nameya xwe ya ji Wezîrê Mezin re şandiye de gotiye, Bedirxan Beg ne kesekî pêbawer e. Ew ketiye nava axa Wanê li derdora Wan û Erzurumê bûye sedema fesadiyê. Wî ji serhildanên Xan Mehmûd û birayê wî Xan Abdal ên li Wanê û derdora wê berpirsiyar dibîne. Her wiha İsmaîl Paşayê İmadiyê ku li Musulê rûdinişt, ji Musulê derketiye û hatiye Cizîrê li cem Bedirxan Beg û piştî ku piştgiriya wî wergirtiye, li Zaxoyê li Amediyê dest bi serhildanan kiriye. Di derbarê giliyên li ser wî de Bedirxan Beg jî bi nivîsandina nameyên dilsoziyê xwe diparast û diyar dikir ku ew alîgirê dewletê ye û dilsozê Elî Osman e. Wekê tê zanîn beriya salên 1830 li Kurdistanê pergala mîrektiyê serdest bû. Bi rêzîknameya îdarî ya nû ya ku bi fermana Tanzîmatê hatibû dayîn, pergala mîrektiyê ber bi dawîbûnê vediçû. Bi pêkanîna Tanzîmatê li Kurdistanê hikûmeta Osmanî bi mîrên Kurd ên ku pêkhatiyên xwe yên kevneşopî parastinê re rûbirû mabû. Mînaka vê ya herî giring jî Bedirxan Beg bû. Her wiha pêvajoya serhildan û komkujiyên herêma Bedirxan Beg bi girêdana Cizrê bi Musulê re di encama perçebûna îdarî ya nû dest pê kir. Lewma wî di sala 1846 de xwenezê Xan Mehmûd kir ku ew jî di nava serhildanê de bû. Di vê naverê de Mesîhiyên ku li Kurdistanê dijiyan piştî Tanzîmatê bi pêşniyaz û rênimayiyên misyonerên Ewropî çalakî li darxistin. û çalakiyên Bedirxan Beg ên li herêmê weke berteka li hemberî Mesîhiyan bi nav kirin. Bedirxan Beg kirin armanca dewletên Ewropayê û rêveberiya Osmanî. Bedirxan Beg ku ji ber rêgezên îdarî yên nû yên ku bi Tanzîmatê re li Kurdistanê dihate xwestin bê avakirin, heviyên xwe ji hikûmetê qut kir. Bi îtîfaqa bi mîrên din ên Kurd re bi taybetî Xan Mehmûd re dest bi serhildanekê mezin kir. Li ser serhildana ku Bedirxan Beg û mîrên din ên Kurd li Waneyê dan dest pê kirin, Müşîrê Erzurumê Esad Paşa di nameyek ku di 22 Sibata 1846 de ji Stenbolê re şandibû de diyar dikir wî gelek caran şîret pêşniyaz li xelkê herêma navend û navçeyên Wanê kiriye ku ev serhildan, ev tevliheviya ku qewmiye ji holê rakin. Lê dîsa dida zanîn ku ji xelkê navenda Wanê Mustafa Beg, Xan Mehmûd, Nûrullah Beg, Bedirxan Beg li dijî fermana Sultan li dijî dewletê serî hildane. Lewra di van rojan de li gorî raporên parêzgarên Erzurum, Diyarbekir û Musulê û li gorî raporên serfermandarê artêşa Anadoliyê Ferik İsmaîl Paşa di meclîsa vala de helwesta serhildêr Bedirxan Beg û mîrên Kurd berfirehî hatin nîqaşkirin. Di encamê de guncaw nehate dîtin ku ji bo sala 1846 operasyoneke leşkerî were kirin. Biryar hate dayîn dilê Bedirxan Beg bi xelatên giranbiha bê nerm kirin û efserekê Osmanî weke navbenkar bişînin cem wî. Salek şûn de dewleta Osmanî qanî bû ku êdî dem hatiye ew dikarin Bedirxan Beg ji holê rakin. Beriya operasyona leşkerî ya li dijî Bedirxan Beg li herêmê hin amedekarî hatin kirin. Li gorî raporên rayedarên leşkerî û li gorî waliyên herêmê hêmanên pêşeng yên operasyonê hatine diyar kirin. Meha Nîsanê weke dema operasyona leşkerî ya li dijî Bedirxan Beg hate diyar kirin.
سرفرماندار ارتش آنادولی مشیر عثمان پاشا هم آمادهکاریین داویین اپراسیون لشکری لدجی بدرخان بک دکر و هم جیش بو پرچکرنا اتفاقی دنابراوی و میرین کرده دخبتی. ڕێبازە هەفپار یەکو بڤە وای دەهاتێ بکارانین ئەو بوو هەنێک عنوان و دیاری دەدا ئاغا و بێکێن کورد ئینکو بویرە دنەوە تفاقێ دەبوون یانجی نێزیکی وی بوون. ئارمانج ئەو بوو کوڤان بکشینە ئالیە دەولێتی بەدرخان بێک ئیزۆلە بکە. لەورە gelek ئاغا بێک میرên Kurd ên weke Şerîf Bêgê Mûşî، Xan Abdal، Bêgê Colemergê، Nurullah Bêk، İzzeddîn Şêrbêk ku ji bo vê armancê dewletên tekilî bo wan re danîbû ji tifaqa Bedirxan Bêk derketin. Xwedan aliyê dewletê. Dewleta Osmanî ne tenê mîrên Kurd li hember Bedirxan Bêk bikaranî. Her wiha bi şêxên Kurd yên Nexşîbendî re jî kete tekiliyê. Ew jî li hemberê Bedirxan bikaranîn. Ji bo vê yekê waliyê Diyarbekirê Xayreddîn Paşa di nameya ku di 25 Nîsana 1847 de ji Şêx Yusuf, Şêx İbrahîm, Şêx Ezraîl Efendî yê ji şêxên Nexşîbendî yên Cizrê re şandibû, dibêje ew bixwe jî yek ji şagirdên tarîqatî ye. Wî ji Şêx Xalidê Tosyayî destûr girtiye nusxayekê ji destûrê ji wan re dişîne û ji wan dixwaze ku li gorî biratiya tarîqatê şîretan li Bedirxan Bêk bikin. Xayreddîn Paşa di nameya xwe ya Sisiyê Gulana 1847 de ji Stenbolê re şandiye de di derbarê mijarê de diyar dikir ji şêxan nameyekê bersivê hatiye. Piştî ku mezheba Nexşî Xalîdiyê piştgiriya xwe baş vekişandiye, Bedirxan Bêk bêçare maye. Ew ê di demekî nêz de jî derbasê keleyekê çiyayî bibe û tenê xwe biparêze. Osmaniyan ji bo razîkirina Bedirxan Bêk hemû rê bikar danîn. Vê carê karmendekî dewletê yê Stenbolê bi navê Nazim Efendî ji aliyê dewletê ve hate tayinkirin ku ji Bedirxan Bêk re temînatê bide. Fikr û mebestî wî fehm bike. Li ser vê yekê piştî danûstandinên dirêj ên Nazim Efendî û Bedirxan Bêk li Cizrê li ser hin mijaran lihevkirin pêk hat. Derbarê hevdîtina bi Nazim Efendî re Bedirxan Bêk di 22 Çileyê 1847 de nameyek nivisand wefadariya xwe ji Sultan re ragihand. Di vê namê de wî diyar dikir ku ew ê li gorî bendên ku wan li ser lihevkirine tev bigerin, eger berova jî vê yekê biçê bibe, ew ê ji bo her darzandin û cezakirinê razî be. Bedirxan Bêk di derbarê xeletiyên berê de jî ji Sultan efû dixwest. Di vê mijarê de dilpakiya xwe nîşan dida. Digot hezar canê me hebe jî ez ê ji bo xatirê Sultanê xwe amade bim. Hezar canê qurbana Sultan bikim. Kurtasî Bedirxan Bêk bi vê nameya ku şandibû dilsozî teslîmbûna xwe ji Sultan re danî ziman. Lê gelek rayedarên dewletê bi taybetî Sultan Abdulmecîd li her rewş û tevgera wî bi şik û goman dinêre. Sultan û hikûmet di fikrên xwe de mafdar bû ji ber ku Bedirxan Bêk dest bi xwendina xutbeyan li ser navê xwe kiribû ku ev jî nîşana serxwebûna herema wî dihate zanîn. Xeber ji Bedirxan Bêk re hat ku hikûmet wê li dijî wî operasyonekê leşkerî pêk bîne. Li ser vê yekê di nava dilgiraniya xwe de herî dawî bang li dewletên biyanî dike. Bes ev serî lêdan ji bo wî ne baş bûn. Gomanên hikûmeta Osmanî yên li hemberî wî zêdetir kir. Demekekin piştî ku Bedirxan Bêk bi Nazim Efendî re lehvatin kiribû, wî mirovê xwe yên nêzê xwe Şêx Yusuf şandibû ba Konsulê Brîtanyayê Musulê û daxuyand ku ew ê dibin şert û mercên jêrîn de bikeve bin emrê hikûmetê. Yek, eger Konsulê Brîtanyayê Musulê sağ û selametiya wî garantî bike, ew ê Bedirxan Bêk biçe Stenbolê. Du, ew ê bi tu awayî müdaxaleyê li Colemerg û hin navçeyê wê neke. Carekê din êrişî eşîrên tiyar û tixûba yên Nestûrî neke. Sisê, ew ê tavilê esîrên Nestûrî yên bi wan re azad berde. Çar, ew ê xutbeyên li ser navê xwe nexwîne. Ji navê pê ve ew ê li ser navê Sultanê Osmanî xutbe bide xwendin, dê
dev ji şeriatê jî berde. 5 ew ê Zeynelbek bişîne Mosulê. 6 ew amade ye her sal mîxtareke diravî ku ji hêla hikûmetê ve guncaw tê dîtin ji bo herema ku ew ê îdare bike bide hikûmetê. 7 ew ê marşemûn weke bav û kalê gelê Nesturî bipejirîne û bi tu awayê mudaxeleyê karê wan ê navxweyî neke. 8 ew ê bi Musulman û Xrîstyanan re wekî hevtev bikere û bi wan re wekhevî muamele bike. 9 ji navopê de ew ê dev ji cezakirina gel ya bi sürgûn û îdamê berde. 10 ew xwedestpêr e ku weke berê bi hêjmareke zêde yekçekperî neçe Mosulê. 11 ew ê çi pêşniyaza ku ji hêla dewleta Osmanî ve ji wî re were kirin hemiyan qebûl bike. Bedirxanbek piştî ku müşîrê artêşa Anadoliyê Esad Paşa dest bi amadekariyên operasyona leşkerî ya li dijî wî kir, li hember hin neyîniyên ku pêra rûbirûma dest bi lêgerîna çareseriyên alternatîv kir. Bedirxanbek plan dikir ji bo şikestineke muhtemel wekî alternatîfek xwe li Îranê bispêre. Bi vê mebestê wî bi du nameyên ku mor kiribûn yek ji zilamên xwe yê pêbawer Şêx Abdulxalûq ve şand cem hakimê Urmiyê Yehya Xan. Wezîfeya Şêx Abdulxalûq li vir ew bû eger pêwîst bike ji bo penaberiya Bedirxan li Îranê bixebite. Hikûmeta Îranê li gorî xalaçaran ya peymana Sînorê ya ku di destpêka sala 1847 de li Erzurumê di navbera İmparatoriya Osmanî û Îranê de hatibû îmzêkirin û bi şertê vegerandina kesên ku di navbera her du aliyan de reviyane baweyekî êrînî bersiv nede daxwaza Bedirxanbek. Muşîr Osman Paşa di rojên eweliyên hezîrana 1847 de li dijî Bedirxanbek ji Bakur û Başûr ve dest bi operasyona leşkerî kir. Leşkerên li Başûr bûbûne sê kom. Ji vana milê rastê dibin fermandariya Ömer Paşa de bû, milê çepê jî ji aliyê Sebrî Paşa ve leşkerên li naverastê jî ji aliyê serfermandarê artêşa Anadoliyê Muşîr Osman Paşa ve dihatin rêvebirin. Her wiha bi têra xwe leşkerên bi rêkûpekên li Kurdistanê û milîsên Kurd jî dibin fermandariya Emîn Paşa de li ser Eskîfê ve çûbûn Sînorê Cizreyê. Bi xwe re topên giran jî biribûn. Dema ku leşker gihîştin ciyê diyarkirî bi qasî 3000 şervanên çekdar yên ku ji sîwar û pêyapek dihatin ku Bedirxanbek ew ji wanê anîbûn û xistibûn bin fermandariya Xan Mehmûd, Emîn Paşa dorpêş kirin. Van yekîneyên Kurd di serî de rast êrişî artêşa Osmanî ya dibin fermandariya Emîn Paşa de bû nekirin. Ji dûr ve bi awayê şerê gerîla gule barandin ser vê artêşa Osmanî. Emîn Paşa jî ji ber ku fermana pêwîst ji Muşîr Osman Paşa nehatibû, nekarîbû bi înîsyatîfa xwe êrişê van yekîneyên Xana Abdal bike. Lê Osman Paşa tenê li hemberî Abdal Xan emîr da milîsên Kurd yên hevkarên Osmaniyan. Armanca wî ew bû ku Kurdan bi destê Kurdan bikuje. Bi vî awayê di navbera her du aliyan de şerekî dem Kurd derket. Bişre Xan Mehmûd û şervanên wî şikestin, paş ve vekişiyan. Li herema Cizrê car caran ji nişkava êriş li dijî artêşa Osmanî ji aliyê hêzên Bedirxan ve dihatin kirin. Yek ji van êrişan 13 hezîranê şeva duşemiyê li hember Cizrê aliyê rastî yêkela Qesra Gelî li herema bi navê Newala Zeytûnan pêk hat. Têlî Beg ku yek ji zilamên Bedirxanbek bû, bi şev saet di çaran de bi hêza xwe ya 4000 şervanî êrişê leşkerên asayî yên li derdora Fêrik Ömer Paşa kir. Piştî ku Paşa bersiv da di navbera her du aliyan de şer dest pê kir. Di encama topbarana dijwar ya artêşa Anadoliyê de lingê Têlî Beg şikest. Tevê ku Têlî Beg êrişa xwe ya li ser herema ku topên Osmanî lê hebûn berdewam kir jî, bi darbeyeke şûr ji aliyê serdarekî tabûra duyemîn ya alayê artêşa Ereban ve hat kuştin. Piştî kuştina Têlî Beg,
هزیم بدرخانبک ایدی نکاره بون لبرخوا بدن. راویان، داربین مزن خوارن. لگور راپورین عثمانی دوی ایریشه ده جارتش آنادولی تنه سر لشکرک و 28 لشکر یعنی بگشتی 29 لشکر مربون. بدرخانبک حول دا جارکی دن جیریش ارتش آنادولیه بگه. لی باشه دتنگاسیه دما. به هزین در دور خواه درکت چیایان. دما جزیره درکت پرال سرچه می دیجلی هلوشاند. لشکرین عثمانی دنوا چند روزان ده او پر تعمیر کردن و ارتش آنادولی جزیره درکت و بر به عالیه چیه و بدرخانبک خالی سپارت بو کشیه. شوا شمیه دوتی حزیران 1847 بدرخانبک بقاسی 2000 شهروان خواه دنوا چیایانده ایریشی ارتش آنادولیه کرد. اوری شالی لشکران و که نیف ساعت دوری کامپه کتبون کمینه و حد دیدن. ایرشا بدرخانبک به باراندنا توپان هات برسفداین و پشتی شرکی ساعتکی بدرخانبک و انداهیه که مزن دا عثمانیان و جارکی دن پاشفا وکشیا. حچی سوارین بدرخانبک تیرا خواه بونجی در روژین پاشته دنابر وانده آلوزی درکت. جبروی سدمه هنجوان به تمینات و شرطی خسپارتن ارتش آنادولیه. دنوا وانده برازی بدرخانبک ابراهیم بی و هن آقاین گرینگین عشیرانجی هبون. پیشتی که هزین بدرخانبک جالی ارتش آنادولیه و هاتن تک برن بدرخانبک اول بری خدا دیر گله. پاشی جی جبر که نکاره بلور ستار ببه تاوی مالباتا خواه و هزین خواه یا جه 400 کسی بیگ داد بری خدا کلها اوراقه. بس لورجی لشکرین ارتش آنادولیه دانه دو بدرخانبک. ده دیر گله را در باس بون لبر کلهی کم بون. مشیر عثمان پاشا روژا اینیه 27 حزیران 1847 جسی ملان و کله دور پیچ کرد. بدرخانبک که دروشه که دجوار ده بود در روژا سسیان یا دور پیچه ده یعنی 30 حزیران 1847 تسلیم بود. پشتی تسلیم بوناوی هوالبندی وی خان محمود جی ده 4 تیرمه 1847 ده جمکس برجری تاتوانه بو تسلیم فریک احمد پاشا بو. هر وها سرفرماندار ارتش آنادولیه مشیری عثمان پاشا ده نامه اخواه یجبو استنبوله یا ده 12 طبق 1847 ده دگود بدرخانبک و اندامین مالباتا وی ینکو گوه نددان شیرتان و سری لزوره دان هاتن گرتن. و لجزره نظام گشتی یا دولت عثمانی هاتاوا کرن. بدرخانبک و مالباتا وی جهرمی هاتن درخستن. اول او برن استنبوله. پشتی دمکی کن جورجی سرگونی گراوا گریته کرن. پشتی که سرهلدان بدرخانبک هات تبساندن حکمت عثمانی لسر کردان دست به ظلمکت دجوار کرد. برای هر تشتی پیکانین تنظیماتی کجبر دجبریا بدرخانبک و میرین کرد لکردستان نکربو پیکوره ایدی دست بگیر. جبوه یکی مصطفی پاشا کجبو پیکانین تنظیماتی لسانجا آوانی هات بو ارکدار کرن بو قایمقام و سانجاغه. مجلسا هرمی هات دامزراندن. سیستم نو یا باجی هات دانین. لبل سیستم نو یا باجی یا کو تنظیمات دا بود دست بگیرن نکاری یکسر بجیهی وره. جبر کجبر ظلم و زورداری کو عثمانیان لهرم دکرن گل فقیر و بلنگاز ببو. پشتی تصفیه کرنا بدرخانبک عثمانیان لکردستان ارگانیزاسیون که اداری یا نو جرباندن. سدما جرباندنا سرکه یا ارگانیزاسیون که اداری یا نو لهرمه حسان ترکرنا لشکر برهف کرنه بو. پاراستنا نظام گشتی هرمه و زحمتین دگرتنا باجه دجی سدمندن بون. جبوه که ده 13 کانونا پیشین اصال 1847 ده پارزگی ها دیار بکره به نافچه وان، موش، حقاری، جزیر، بوتان، مردینه به هات یک کرن. به ناو کردستان پارزگی که مزن آنو هات آوا کرن.
اسد پاشا وکی والی پارێزگیها کوردستانی هات تعیین کردن. بە ڕێزیکنامەیەکێ نو باژارۆکی خەلاتێک و وەکە ناوەندا ئارتێشە ئانادۆلی هاتبوو قبولکردن بۆ ناوەندا پارێزگیها کوردستانê. خەلات ev bajarokê Kurdan yê qedîm ku li Qereqa Bakurê Gola Wanê bû, nêzîkî 4 salan navenda parêzgeha Kurdistanê bû. Di tîrmeha sala 1851 de weke îdarî eyaleta Diyarbekirê ji holê hat rakirin. Navenda parêzgeha Kurdistanê vê carê jî birin Amedê. Guhertinên girîng di vê eyaleta ku ji bo qadekê pir berfirê hatibû afirandin, di demekê kin de hatin çêkirin. Bo numune, Sancaqa Colemêrgê di kanûna 1849 de bi serê xwe bû parêzgeh. Di sala 1849 de bi yekbûna Colemêrg, Wan, Mêrdîn û Cizrê parêzgeha Heqarî ava bû. Piştî demekî navê vê parêzgehê bû eyaleta Wanê. Bes di sala 1852 de weke navçe bi parêzgeha Kurdistanê ve hat girêdan. Di sala 1856 de parêzgeha Kurdistanê wek yekîneyeke îdarî sancaqên Diyarbekir, Mêrdîn, Sêrtê di nava xwe de dihewand. Di sala 1867 de bi rêzîknameya nû ya ku hatiye çêkirin, wîlayetên Diyarbekir û Mamûra Tulazîz di nava sînorê parêzgeha Kurdistanê de cih digirt. Bes dema ku êdî hemî mîrên wîlayetan hatin tasfiyêkirin, êdî parêzgeha Kurdistanê jî ji holê hat rakirin, kirin wîlayeta Diyarbekirê.